Li gundewarê Şamê Artêşa Rêzgarkirina Filistînî li ser malpera xwe ya înternetê ragihand ku leşkerên rejîmê efserên wê yê bi navê Xeldûn Ennadir û hejmarek ji hêzên wê yê di hundirî liwayê wan de a li navçeya Qetana bi dar ve kirin. Her wisa Artêşa Filistînî da zanîn ku sedema vê yekê ew e ku wî efserî qebûl nekir ku bi hêzên rejîmê re şerê bajarê Dûmayê bike. Hevdem hîn jêderan ragihandin ku ketîbeyek ji Artêşa Rêzgarkirina Filistînî li Tel Kurdî ji hêzên rejîmê cuda bûn. Her li gundewarê Şamê Artêşa Azad xefkek ji mîlîşeyên Şîî re vedan û di encamê de bi dehan ji wan mîlîşeyan hatin kuştin û hinên din birîndar ketin û gelek mekanîzmên wan hatin têkşikandin. Her wiha û piştî wê operasyonê hêzên wê mîlîşeyê vekişiyan derdora bajarokê El Sultaniyê. Li bakurê gundewarê Der'ayê û rojavayê gundewarê Şamê, firokeyên rejîmê bajar û bajarokên wan deveran bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Hevdem malperên nûçeyan ragihandin ku bi dehan ji bermîlên teqîner bi ser wan navçeyan de ketin. Her wisa efserê Artêşa Azad yê bi navê Suhêl El Cewab re da zanîn ku di wan bermîlên teqîner de madeyên klor û xazê hebûn. Di warê mirovahiyê de li Tirkiye, li bajarê Nixdê Heyva Sor a Tirkî û Komeleya Nixdê ya Xêrxwaz, parên alîkariyê li koçberên Sûriyê yên li bajêr belav kirin. Herwiha cîgerê Nixdê di daxuyaniyekê de ragihand ku alîkarî li ser koçberên Sûriyê berdewam in û da diyarkirin ku komîteyên li Hawerçûnê selikên xwarinê û pere li ser 133 malbatên Sûrî belav kirin.